Nahaji emi hünermendeke biyani bu bedin naskirin. Hünermendeke jinku tekiliye xwaza û jinê çêkiliye. Bi modelên jin û xwezayê hunerek derxistiye ortê, dîmenên fotoğrafên pir balkêş çêdike û bi vêya jî dixwaze peyamekê bide mirova heye bi hunera xwe. Kan binerin bê peyama wê çi ye? Hunermend Gene Simmons cilû bergên xwezayî çêdike. Çavkaniya hunerê wê xweza bixweye. Fîgürên wê yên jin cilû bergên xwe ji qesel, çîmen, giya û kulîlkan çêbûne li xwe dikin. A rast ev ne cilûbergin lê bi sêwirandina Simmons weke cilûberg tên xuyan. Ew van malzemeyan dike kezî û li hev dihûne. Yani fîgürên wê bi van keziyan re ku bi çîmen û kulîlkan çêkiriye dibin yek û wan bi hev ve girê dide. Dema karê wê diqede jî wêneyên fîgürên xwe digire û ev belgeyên balkêş ên karên wê bi vî awayî derdikevin holê. Ew dixwaze bi hunerê xwe ji xelkê re bibêje em meriv parçeyekî xwezayê ne û xweza jî parçeyekî me ye. Simmons bi van karên xwe dibêje heger xweza tune be em jî tune ne. Hunermenda jêhatî Gene Simmons li eyaleta New Hampshire ya Dewletên Yekbûyên Amerîkayê hatiye dinê û di nav malbateke mezin de mezin bûye. Di sala 1991 de ji College of Arts mezûn dibe. Ew li wir li ser peygersaziyê perwerde bûye. Her wiha duwarê resmandinê de jî xurt e. Paşê ji bo lîsansa bilind bar dike diçe Chicagoyê û li wir xwendina xwe ser hunerê didomîne. Ji ber jiyana li bajêr jê re zehmet e ew û bajar li hev nakin. Ji lewma jî wê li cihekî ji bajêr dûr ango di nava xwezayê de ji xwe re cihek dîtiye û li wir bi cih bûye. Paşê hevjînê xwe peykersaz Günter Reimnitz nas dike û tevî wî demekê li wir dimînin. Herî da wî ji wir jî koç dikin û diçin Port Townsendê û li wir dimînin. Gene Simmons 11 salan di pirtûkxaneyekê de dixebite. Dema di pirtûkxaneyê de dixebite mecbûr dimîne ji hunerê peykersazî û resmandinê dûr dikeve. Lê di sala 2019 de careke din hestên wê yên huner û afrîneriyê geş dibin û ew êdî xwe li hember wan hestan nikare bigire. Ji lewma dev ji karê pirtûkxaneyê berdide û careke din li hunerê xwe vedigere. Bi taybetî jî hunerê wê ku vê dawiyê pêrên pir mijûl e ango giras kakom kiriye ku ew dev ji vî karî berde û hunerê xwe nîşanî xelkê bide. Xebatên Gene Simmons heta niha li gelek deveran hatine nîşandan. Her wiha ew niha tevî fîlmçêkerê bi navê Ward Serîl derbarê xebat û pêvajoya karên xwe de fîlmekî amade dike. Gene Simmons ji bo vî hunerê xwe pêk bîne bêhtir wexta xwe li xwezayê li daristan, deşt û qeraxên avê dervas dike. Ji xwe ew dibêje çavkaniya hunerê wê li xwezayê veşartiye. Ji lewma ew dixwaze têkiliya di navbera mirov û xwezayê de bi awayekî nîşan bide. Li gorî wê ev têkiliya di navbera mirov û xwezayê de êdî hatiye ji bîrkirin. Ew bi hunerê xwe eşaretî bi vê têkiliyê dike û dixwaze mirov careke din bîra vê têkiliyê bibin. Ji bo hunerê xwe Simmons dibêje bi taybetî jin dikarin têkiliya bi xwezayê re bi awayekî helbeskî rave bikin. Modelên ku ji bo karên xwe jî bikartînin jinin. Xwezî min karî bûye ji bo vî karê xwe xwe jî weke model nîşan bideya. Lê mixabin ez nikarim. Simmons nêrîna xwe ya ji bo cîhanê jî hatîne ziman. Tiştên herî zêde li serê difikirim û bi min re fikaran çêdikin ev mijarin. Meseleya avhewayê û helwesta li hember xwezayê, mafê reşikan û jiyana wan, feminîzm, mafê LGBTQ û mafên civakên xwecihî, nêrîna baviksalarî û kapîtalîzm. Ez tim di navbera helwestên nebaş ên însanan û helwestên nebaş ên li hemberî cîhanê de têkiliyekê dibînim. Yani tenê mirovên nebaş li hemberî cîhanê ew qasî bi xerabî tev bigerin û ev meseleyên ku em ji wan bifikarin jî bi helwestên van kesan rûdidin. Cihê ku niha Simmons lê dimîne û hunerê xwe dike jî warê civaka Kost Saliş e. Kost Saliş weke civakên xwecihî li perevên behrê dijîn. Ew pir kêfxweş e ku li wir dimîne û tim rêzê digire li hemberî jiyan û hunerê wan.